Ji Radyo Dengê Zelal ji bajarê Dirbêsiyê û di xeleka kino ji bernama Ejinde em ji wir dibêjin roj baş guhdarên hêja û delal. Îro ew ê mijara îro mijara me li ser rêkeftina Duhokê be. Wek tê zanîn her du aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê ENKS û TEV-DEMê di 12 Cotmehê de li paytexta Herêma Kurdistanê Hewlêrê li hev civiyan ji bo ku nakokiyên di navbera xwe de çareser bikin. Piştî neh rojan ji gotûbêjan û bi serpereştiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî her du aliyên siyasî li ser sê xalên sereke ji bo rêvebirina Rojavayê Kurdistanê û avakirina lêvegereke siyasî û ragihandina hêzeke leşkeriyê ya hevbeş di navbera her du aliyan de rêkeftin îmze kirin. Parlamentoya Kurdistanê jî ev tişt pîroz kir û gelek rayedar û kesayetên Kurd jî wek gavek dîrokî û pîroz dibînin. Lê hinek kes jî dibînin ku ev qonaxek nuh dest pê dike û ne wek ku Kurd goman dikin. Ji bo em hinekî li ser vê mijarê biaxivin niha jî Sekretêrê Partiya Demokrat a Kurdî Sûrî Mamosta Cemal Şêxbaqî tevlî bernama Evînde dibe. Roj baş mamoste. Roj baş mamoste. Roj baş, roj baş ji te re û ji guhdarên dengê zelal re. Belê mamosta wek me got mijara me îro li ser rêkeftina Dihokê piştî ku hat imzekirin bi serpereştiya Serokê Herêma Kurdistanê. Te bi xwe jî endamek ji şanda wê wan wê rêkeftinê bû li Başûrê Kurdistanê birêveçû li bajarê Dihokê. Hûn wek partiya we hûn vê rêkeftinê çawa dinirxînin? Belê. Belê ev rêkeftin di baweriya min de di vê qonaxê de tiştekî gelkî pêwestî pê hebû. Em di qonaxeke nuh de derbas dibin, tê de doza kurdî roleke mezin tê de dilîze, tê de pê radibe. Doza kurdî vebûye ser asta herêmê, ser astek navnetewî. Têkiliya bi tevgera kurdî re yekîtiya kurd jêr lazim bû, yekîtiya helwesta kurdî jêr lazim bû. Berxwedana ku miletê me li Rojava bi rengekî efsaneyî dayî ber xwe, pêwistî pê hebû ku em kurd yekîtiyek me hebe li dû vê berxwedanê. Ji ber vê ev rêkeftin di wextê xwe de hat, heger ne hepkî derengî jî pê ketibe, lê gelkî giring bû lihevkirina Dihokê. Belê mamosta, gelek çavdêr, kesayetiyên ê siyasî ê Kurd jî wek gavek dîrokî û pîroz dibînin, lê li hemberî wê jî hinek kes dibêjin, Bera Kurd nefikirin ku dibêje ev riya yanî ev piştî vê rêkeftinê ev riya wan ew ê riyek wek dibêje bi gula re şandî be, pêşiya wan vekirî wê ti astengî tune bin. Hinek kes guman dikin dibê piştî rêkeftinê wê Kurd rastî gelek metersiya werin. Yanî ew ê qonaxek nuh dest pê bike ev qonax wê xerab be ser Kurda ji ber ku gelek wek dibêje dijminên Kurda hene û hêzên îqlîmî jî divê hêzên duwelî jî hebin li dijî vê rêkeftinê derkevin. Yanî ev wê bi awakî baş erênî li Kurda vegere ya jî wê wê çawa bibe? Yanî tu çi pêşbîn dike? Erê hemin ev xebata miletan ne bi ne giş rehetî û ne giş bi tenê me li hev kir û rêkeftinek çêbû mana xwe Riya me dûz bûye û rehet bûye. Na ekîd newlo ye. Bê guman belkî giringtirîn qonaxek xebata Kurd li Sûriyê li Rojava têr derbas dibe. Demek giringtirîn qonax e, demek wê herî xebatek mestir jêr pêwist be. Wê astengê wê hîn pirtir bin ji ber em di qonaxek bi alî çareseriya bi derin ekîd wê astengê li pêşiya wê jî mestir bin. Wê kesên dijî doza Kurd jî wê hartir bibin. Ev bê guman ev li ber çav e. Wê qewxa di navbera. Dadmendiya doza Kurd e û dijminên doza Kurd e wê di vê qonaxê de gelekî germ be û gelekî xurt be. Lê em pê bawer in ku giringiya vê qonaxê pirtir di ku de yê, qonaxa ku berê me dide çareseriya. Bi vî alî de ya bi vî alî de, bi bi vî qelafetî ya bi qelafetkî meztir ya bi qelafetkî biçûk lê herî di vê qonaxê de çênabe Ille berê doza kurdî li çareseriyekê bi, li qonaxek nuh bi, li asteyek nuh ji xebatê de bi. Ji ber vê a em jî didin ber çavê xwe wê zehmetiyên xebatê di vê qonaxê de wê xurt bin, germiya xebatê divê gûrtir bi. Em li pêş qonaxek gelkî giring in, qonaxek dîrokî ye bi rastî di dîroka miletê me de. Belê. Mamosta, hêvî ji vê yekeftinê ku nakokî di navbera aliyên siyasî yên Kurd ê Rojava de nemîne. Helbet wek hat zanîn jî rêkeftin hat imzekirin. Çi garantî heye ku li ser erdê ev rêkeftin were pêkanîn? Yanî we tu demanetî duwelî stendinê ya jî tenê hûn îtîmadê li ser xwe dikin? Na, di siyasetê de car carna rewşa heyî Xwe xwe li me re yanî zorê dide me re gi me re bi alîkî dere. Îro rewşa gi miletê Kurd tê de tu bivê nevê bi dilê min bi ne bi dilê min bi ez hatime heme ji bo xatirê pêkanîna doza miletekî, daxwazên miletekî. Îzen ez min bivê nevê divê ez bidim vê riyê heta gi ev rê ne temam temam wek baweriyê min bin jî. Ez ez ê nebêm nekokî, ez ê bêjim newekheviyên di navbera hêzên hêzên Kurdî de divê divê bipişivin ji bo xatirê em bi hev re dijî nekokiyên bi dijberê me re. Ha yanî wek bi erebî dibêjin yanî xîlafatê sanewî divê bên dan alî Ji bo xatirê dijberiya tenaqudatê serekî ê bi dijberên me re. Ji ber vê di vê qonaxê de ev qonax ne qonaxa ku em li ez ezîtiya xwe bipirsin, li berjewendiyên partiyê xwe bipirsin. Wextê bîna me fire bû belkî ji mafê me gişa be her yek ji me têkev warê berjewendiyên partiyên xwe. Ana doza miletê me di metersiyên mezin de ye, di qonaxek nuh de ye. Divê em van berjewendiyên kesayetî, berjewendiyên partîtiyê em hebkî kêm bikin, em têxin xidmeta berjewendiyên miletê xwe, berjewendiyên doza xwe. Ji ber vê, ji ber vê ez dibînim yanî divê ew vîn û îradeya Pêkanîna wê rêkeftinê divê li cem me gişa hebe. Kî ji me hinkî ziyan digiyê partiya wî bera bigiyê. Kî ji me hinek ziyan digiyê kesayetiya wî bera divê di vê qonaxê de bipejirîne, derbas bike. Leno miletê me di qonaxek giring de ye. Belê mamosta li di wê rêkeftinê de yanî ji bilî civînên her du aliyên siyasî hûn ENKSê û TEV-DEMê Hûn bi ti hêzê navdewletî rûniştin yanî tu demanat dan wan, guftugo di orta we çêbûn, yanî rewşa Rojavayê Kurdistanê gotûbêj ser hatin kirin ne bi tenê bi Başûrê Kurdistanê yanî hêzên ê navdewletî bi taybet niha ku hevpeymaniyek navdewletî li deverê heye yanî dan û stendinê we bi wan re hebûn li wir hûn gihaştin hev ya na? Na na ez ê yanî bi zelalî ji te re bibêjim em wek Şande ne di bin darê tu kesî de bûn yanî em bi di bin çavdêriya serokayetiya herêma Başûr de bûn. Ew jî birayê me ne û birayê me yî mezin in. Ew jî wek me û ji me pirtir tê digiyan ev qonax qonaxa Lihevkirinê qonaxa yekîtiya gotina Kurd li Rojava. Ji ber vê me bi dilekî vekirî, bi singek vekirî me li hevdu guhdarî dikir, bi hişekî vekirî me li hevdu guhdarî dikir ji bo em bigihên vê rêkeftinê. Ema wek herêm, wek serokatiya herêm têkiliyê wan bi bi hêzên mestir re, bi dewletên navnetewî re mumkin e, ez nikarim bibêjim na. Bes em Wek şandeya gi me bi xwe nav lê dikir şandeya Rêvebiriya Xweser. Lê wek bi rengekî fermî ew bi xwe şandeya TEV-DEMê bû. Lê wek warekî pratîk ne ne şandeya TEV-DEMê bû. Hêzên derveyî TEV-DEMê jî tê de bûn yanî û bi navê rêvebiriyê bû. Lê her du aliya berê li hev kiribûn ku bi navê TEV-DEM û ENKSê be. Me wilo hişt ji bo ew rêkeftin bi serî bibe û serkeve. Nebe astengek ev jî di riya wê levkirinê de. Me wek şande me tu tu têkilî ya tu danûstendin ya tu rûniştin bi hêzên herêmî ya navdewletî re me nekirî. We nekirî, belê. Me bi kurdar kirî, taban me bi kurdar kir. Belê, belê mamosta. Berêz Cemal di rêxiftinê de yanî ser sê xala hat imzekirin, lêvegerek siyasî, û rêvebirina Rojavayê Kurdistanê û ragihandina hêzek leşkerî ya hevbeş. Lê di ragihandinê de hinek wek dibêje debabiyet hebû. Yanî tiştek nehat zelalkirin bi taybet derbarê hêzek a leşkerî ya hevbeş. Tu agahî li cem te hene yanî wek gihaştin rêkeftinê li ser vê xalê jî. Ji ber wek xalek a herî giring tê naskirin ew e. Belê. Gelek guftûgo û danûstendin di vî warî çêbû û bi rastî di pêşiya van guftûgoyan di vê hîwarê de li wê de em ji vê xalê ditirsiyan hingî ku no xalek asê be. Lê berovajî wê yekê xalek bi hêsayî hat çareserkirin. Di roja dawî ji rojên ku em li wê de bûn, roja dawî ji guftûgoyan, tenê wê rojê hat guftûgokirin û ev ev mijar hat ser masê û em zû giyan wekheviyekê di dîtina vê xalê de. Ev xal jî bi vî rengî hatiye bicîkirin. Hevalên me di Encûmena Niştimanî ya Kurdî de, Çi imkanat, çi derfet, çi hevalê wan î çekdarê wan hebin, çi heta leşkerê wan hebin, çî wan hebe, ev kêşe wê di riya komîtek biçûk, komîtek yanî ji hundir lêvegerê, lêvegera siyasî kurdî. Yanî piştî lêveger bê avakirin ew ê ev mijar li wir bê guftûgokirin. Piştî lêveger bê avakirin wê ji hundir lêvegerê wê komîtek biçûk bê amadekirin ji her du aliya û ev komît wê guftûgoyan bi serkirdayetiya YPK'ê re bike, bi desteya. Desteya Berevaniyê a Parastinê a Rêveberiyê re bike ji bo xatirê em binerin ev derfetê ku li cem Encûmena Niştimanî ya Kurdî wê bi çi rengî derbasî erkên parastina Rojava bibe. Belê, yanî tu wek dibêjî berfirehî tune ne, çawaniya wê, mîkanîzma wê, pêkanîna wê. Berfirehiya heye em vê karin bibêjin. Em her du alî jî tê gihiştin û me li hev kiriye ku du leşker çênabe. Ebed ev ev. Yek hêz di bin fermandariyeke giştî de yanî. Na na du leşker di bin yek fermaniyê de çênabe. Yek hêz mamosta min got. A yek hêz. Wê yek hêz be di bin yek fermandariyê de be, di bin yek serkirdayetiyê de be. Belê, mamosta wek tê zanîn hinek pêşmerge wek dibêjin pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê li Başûr perwerde dibin. Belê. Ew mijar yanî hat gotûbêjkirin? Na na bi carekê, bi carekê ev ev mijar nehatî ser masê û ne ne tê de hatî îştixlandin. Yanî ene kesê çi hêzê pêşkêş bike ew ê ji alî YPG'ê ve were erêkirin yanî li gor gotina te. Ene kese, ene kese di riya wê komîtê re Wê bi rengekî cidî û bi hûrkê wê, wê bîn ber destê wê lejnê, ew lejne wê rahêjê, lejna muşterek ji her du aliyan. Wê rahêjênê wê herin vê meselê bi serkirdayetiya YPK'ê re guftûgo bikin û rêkê jêr bibînin Gi yek leşger, yek hêz çêbibe. Yanî biryara dawî ew ê Fermandariya Giştî ya YPG'ê bide. Erê bikil ser yan na? A, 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 ekîd. Lê mijara wek dibêje yanî wek dibê hesim bûyî yanî divê were ragihandin. Çima em her du alî jî tê giyan yanî ev du sal hêzek çêbûye. Ev du sal dezgehê wê ava bûne. Ev du sal serkirdayetiya wê çêbûye. Ev du sal berxwedanê dike. Ji şerê Serê Kaniyê ewil wê di dad û heya tu bigihê Til Temir û heya tu bigihê Cez'a û heya tu bigihê Til Hemîs û heya tu bigihê Efrînê û heya a dawî dawî jî ev berxwedana Kobanê. Ev ezmûneya du sala de hatiye avakirin, hatiye çêkirin, pêşxistin, bi kul tekîd em giş mecbûr in wê ber çavê xwe bigirin. Belê. Berêz Cemal, berî ku ew rêkeftin were îmzekirin, Serokatiya Herêma Kurdistanê Serok Mesûd Barzanî fermanek da ku divê em çekan û pêşmergan bişînin Kobanê. Berî ku were îmzekirin ev herdu wek dibêje xal ev tiştên girîng çûn serî û Parlamentera Kurdistanê jî erê kir. Di hundirê gotûbêjan de di rêkeftina Hewlêrê de ev mijar hûn li ser axivîn, li ser sekinîn di lîsteya we de bû ya tenê ji alî herêmê bû? Ev mijar Pêkanîna wê ket pratîkê piştî lihevkirina Hewlêrê bû, Dihokê bû, ne berî wê bû. Lê em ê vê jî bêjin yanî di di rojên ku me ew guftûgo pêk danîn piştî wê bi sê roja bû yanî rojê pêşîn bûn. Em wek şandeya rêvebiriyê başqe em bi hinek serkirdayetiyên leşkerî rûniştin. Ji bo guftugokirina alîkariya Kobanê ji warê leşkerî re û ji me pirsîn çi gerekiyên vê alîkariyê hene, çi tê xwestin, çi pêwestiya berxwedana Kobanê heye, ev bi me re başqe wekşandeya rêvebiriyê hat guftugokirin û piştî wê dest pê kirin ku van amadekariyê vê alîkariyê bikin. Taban ev gav ekîd min erêkirina hin hêzên herêmî hebûn, dewletên herêmî hebû, hin dewletên navnetewî hebû. Ev Herêma Kurdistanê wê ev yek şopand û pêk anî. Belê. Ew rêkeftin wek dibêje hat imzekirin. Û tê bîra we jî yanî wextê di di van çaxa de wextê tirka hepkî xwest yanî bibêjin na firokên hevbendiya navnetewî di riya pereşota de hinek alîkarî avêtin. Evê jî hişt gi tirk yanî bibînin rê tê tune illa gi divê bên e. Belê yanî çek bi riya pereşota hatin avêtin wek dexta Tirkiyê hat kirin eger tu neke ew ê bi riya asmanî dê were pêkirin. Belê. Mamosta welatên sînordar ê Kurdistanê wek Tirkiye, Iraq û Sûriye û Îran jî piştî ku ev rêkeftin were bi cîbicîkirin wek maweya du meha ji bo pêkanînê wê hatî danîn. Yanî evana wê wek wek temaşevan wê binerin wê nav çi tevger û li vê de bin baweriya te de yanî. Wê bihêlin Kurd karibin destkeftiyê xwe biparêzin ya di pêşerojê de îdarak zatî bi ya hukmekî zatî bi ya herêmek kurdî wek dibêje ragihînin. Ev Bi taybet rejîma Sûriyê yanî heta niha tu helwest nedayî. Ev di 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 îtarekî am de bi giştî ev her çar dewlet jî her çar dewlet jî ji vê dozeya kurdî ciq dibin, ji vê dozeya kurdî ditirsin. Ka wê bigihê kî de ev ekîdûlo ye. Lê anha di vê qonaxê de şert û mercên gişa ne wek hev in. Her yek li gor ev sê salên bûrî û ev teveviyên li herêmê gişî çêbûye, ji ezma Sûrî bigire heta bi DAIŞ bigire heta bi bi hundir welatê Tirkî bigire tu tu van mesela gişî bi hev bigirê de tê binere gi berjewendiyê wan ê ana ê vê qonaxê ne pir wek hev in. Ji ber wilo jî belkî helwestê wan radeyê wên başqe başqe ne. Dijîtiya wan ji doza kurdî re başqe başqe ye. Belkî anha rewşa anha a navnetewî û a herêmê belkî gelkî nahêle ki bigihên hev di helwestek hevbeş de. Helwesta Sûrî dawî dona pêr bû, pêr bû. Di riya ew Welîd el-Muellim re dabû dabû rojnameya Exbar. A Libnanî tê di wilo gotibû yanî no tiştê li li Rojava çê dibe, tiştê li herêmên Kurdî li Sûrî çê dibe ne tiştekî cudayî yê yê, ne tiştekî înfîsalê yê. Lê em Sûrî em înfîsalê qebûl nakin. Yanî me re karib bi gelek awa vê gotina wî tê bigihê. Ino dijîtiyek bilind heye lê dijîtiyek vê qonaxê nade xuyakirin. Dijîtiyek vê qonaxê nade xuyakirin. Dawiya dawî dawiya dawî ev ji piştî şerê cîhanê pêşînê ewil Heta îro ro van her çar dewleta dixwest Kurda enkar bikin, hebûna wan qebûl nedikirin, dijî xebata miletê Kurd bûn, dijî doza miletê Kurd bûn. Lê tev vî hawî jî çi bû? Na miletê Kurd nesekinî û doza Kurd nesekinî û xebata Kurd nesekinî û sal bi sal pêş ket û her wiha divê ewan jî ji xwe re Giya bin yanî mejiyê wan alî wan bike ki tê bigihên ki ne mumkin e doza mileta bê inkarkirin bê tunekirin yanî dawiya dawî divê ew jî bên bên vê meselê bên vê meselê bên çareseriya vê meselê. Mamosta tu wek siyasetmedarekî kurd bi gumana te ew ê rêkeftin piştî imzekirinê ew ê li ser erdê were cîbicîkirin ya na? Yanî wê astengê wên hebin, wê hinek kelem li pêşiya wê hebin. Wek çi mamosta yanî? Gelek tişt, gelek tişt. Rêveberiyek ev îsal salek çêbûye. Belê. Bi rêv çûye, bi kêmayiyê xwe ve, bi seqetiya xwe ve, bi çi ve bi çêbûye, meşiyaye, bi rê ketiye. Dezgehê wê çêbûne. Wexta aliyekî din bê wê têkeve nav û ew heye. Neg em ê wê tune bikin û ser û niv diçêkin. Ew hey û aliyekî din wê din wê têkevin nav. Wê hinekî qirbalxa wê hebe. Wê hinek hûrikên ku divê mere li ser bisekine wê hebe. Lê ew îrada pêkanînê, ew îrada serkeftinê hebe, em her du alî alî hev bikin, em ê derbas kin. Em ê van astengiyan derbas kin. Aliyê din em bi hêvî ne hevalên me di Encûmena Niştimanî ya Kurdî de Karibin hinek newekeviyê di hundir wan de zû hebkî çareser bikin û zû bên em vê rêkeftinê pêk bînin yanî pê ev rêkeftin va bû belkî 15 rojê nema tê bîra min çiqas ji 22 mehê Ji 22 mehê de hat emze kirin belê. Heta ana yanî hîna me dest pê nekiriye û qaşo me li hev kiriye gi du meha de her tişt Kuta bibe, xelas bibe, pêk bê yanî. Belê. Û mere heya 15 roja hîna dest pê nekiribe, ev bi xwe jî yanî derengxistineke yanî ne cihê xwe de ye. Lê civat de, civat Ro bi ro tiştî nuh çêdibin, ro bi ro rewşek nuh çêdibin. Lê civat dest pê kirin mamoste, yanî her du aliya, her du, her yek 12 kes ji endamê xwe gerek destnîşan kirin, diyar kirin yanî. Li gorî hat got, hat ragihandin yanî. Mamosta derbarê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya niha, Di nav de ew ê wek xalek ji vê lê rêkeftinê avakirina wek dibê rêvebiriyek nû ew ê ji Rojava re bê danîn. Hinek partiyên ENKS'ê dibêjin wê di nav vê rêvebiriyê de navê kantona nemîne. Yanî tu navê nû ji vê rêvebiriyê re hatî danîn? Na na tiştekî tiştekî wilo tune. Ewelen gor gor a pêş gor agahdariyê min Hîna ENKS'ê duwazdeh xwe bi nav nekirine. Ez nizanim eger îro bi nav kiribin. Eger îro bi nav kiribin ez nizanim. Lê heta do derengê şevê jî tiştekî wilo tune bû. Em hêvî ne zû bi nav bikin. Binavkirin tenê jî têrê nake. Ji ber navkirina her du aliya her kê 12 hebê xwe jî ew nayê wê manê ku lêveger çêbû. Divê ev 12 serê sedî bîstê dijî temam bikin heya lêveger çê bibe bibe bi rengekî fermî bibe bi rengekî fermî. Yanî tu tu berîdana bi alî rêveberiyek nebe tu neyê. Gor rêkeftinê û gor bindekî xalekî ji xalê rêkeftinê wê rêkeftinê gotî ev rêveberî cihê xwe de yê ev rêveberî divê nevê ille çêbûba. Ji ber pêwistiyek rewşa Kurda bû. Ev di xalek ji xalên rêkeftinê ye. Yanî û ev rêkeftin bi hacet e, pêwistiya wê bi xurtkirinê heye, bi nuhkirinê heye ku hîn em wê zengîn bikin, em wê dewlemend bikin. Ji ber vê jî ENKS'ê wê bi rengekî çalak wê tevî vê rêveberiyê be. Yek ji xalên vê rêveberiyê jî ku em ê bi hev re hewl bidin, Hewl bidin heger rewş alîkar be, heger rewş alîkar be, em ê hewl bidin gi her sê kantona em yekîtiyek siyasî û cografî di orta de çêkin. Yekîtiyek siyasî. Afwan yekîtiyek siyasî û îdarî di nava. Siyasî. Lê nav wê her bimîne Rêveberiya Xweseriya Demokratîk. Li gor bi gotina te yanî. Belê belê. Ji vir heta întîxabata wê wilo be. Belê. Mamosta gotina te ya dawî di derbarê vê rewşê de. Derbarê vê rewşê de ez bi hêvî me. Wek çilo li Dihokê me her du aliya, biryara me her du aliya jî zelal bû, xuya bû ino em venagerin Rojava illa em vê rêkeftinê bi dawî bikin û bi ser xînin. Îro jî bera biryara me her du aliya ew be, ev rêkeftin ne çêbûye ji bo xatirê em bêjin va me rêkeftinek çêkir. Na, ji bo pêk bê. Ji bo pêk bê yekîtiyek karê Kurd çêbibe, yekîtiyek îdarî û yekîtiyek siyasî di Rojava çêbibe, em karin pê vê qonaxê bi serkeftin derbas kin. Di herêmê de jî û di nav dewletên navnetewî de jî. Belê, Birêz Cemal Şêxbaqî, Sekreterê Partiya Demokratîk Kurdî Sûrî, zor spas ku îro tu tevlî bernama Ejinde bû. Bimîn di xweşiyê, dem baş. Spas, spas ji te re jî û ji Radyoya Dengê Zelal re jî, ji guhdaran re jî. Dem baş. Herin ser çav. Belê guhdarên hêja û delal xeleka vê hefteyê ya bernama Ejinde bi dawî bû. Heta xelekeke din bibin di xêr û xweşiyê de. Îro ez bi we re bûm Ekrem Talo. Her şad û bextewar bin. Dem baş.